Kamîz Şeddadî berpirsê ofîsa me li Mosko ji Mosko li gel min e. Kamîz dixwazim vê bizanibim. Esed reviyaye Rûsya? Belê, Dilbixwîn êvar baş û pirseke gelek giring e. Ez bawer im ji xeynî te tevayî cîhanê niha li pey vê pirsê ketiye ji xwe opozîsyon ku niha desthilatê Şamê girtiye destê xwe jî 10,000 dolar xelat daniye ku kesekî ciyê Esad vebêje. Ev alêke be. Ji aliyê din ji Rûsyeyê tu agahiyekî li ser Esedê nîne bi mercên fermî hat ragihandin. Wezaretê Derveyê Rûsyeyê ragihand ku piştrast kir ku Esad Şam bi cih hiştiye û der çûye, derketiye belam cihê wî nayê zanîn. Ev daxuyaniyên fermî ya Wezaretê Derveyê ye. Piştî van daxuyaniyan wezaret careke din dîsa daxuyaniyekê da û Bangewazê a opozisyona Sûriyê kir ê ku desthilatê dê girtiye destê xwe ku xwe ji tundûtijiyan dûr bigirin, hemû mafên komên etnîkî û komên olê biparêzin û dest bi diyalogekê înklûzîv yanî bi beşdariya hemû aliyan bikin. Em jî ji aliyê xwe ve Li gel hemû aliyan ve di pêwendiyê de ne û hewlê me ew e ku li Sûriyeyê proseyekê diyalogê ji bo çareseriyeke aştiyane dest pê bike. Her çi li ser bargehên serbaziyên Rûsyeyê dîsa Wezareta Derve ragihand ku Her du bargehên me hem li Tartusê hem li Ximeymimê di amadebaşiyê cengiyê de ne. Rewş aloz e, em li bendê ne ku yanê ser me êrişekê çekdarê nayê kirin lê amadebaşiyê me jî heye lê ragihand ku vê gavê tu metirsiyekê li ser van baregehan nîne wekî tê zanîn her du baregeh sala 2017 li gorî rêkeftina Rûsya û Sûriyeyê ji bo 50 salan ji bo 49 salan rêkeftin hatibû îmzekirin ta sala 2066 an pêwîst bû ku her du baregehên Rûsyayê tê de bimîne belam Serokwezîrê Sûriyeyê Celalî îro ragihand ku mijara çarenûsa bargehên Rûsyayê dê desthilata nû destnîşan bike ku ê were destnîşankirin niha tu desthilatê me li ser vê mijarê nîne anku Rûsya bi xwe jî li bendê ye ku dê helwêsta desthilata nû anku opozisyona nû çawa be, Rûsya li bendê ye ku desthilata nû dê bi tevayî pêwendiya xwe ji Rûsyayê nabire û diyaloga dest pê bike. Rûsya ji vê aliyê xwe ve amade amadebûna xwe jî nîşan dide ji ber ku ji xeynî her du bargehên serbazî Gelek sazî û dezgeh û kompanyayên Rûsyê jî hene ku di serdema Beşar Esed de li wê derê kar kirine, veberhênan kirine û ji vir şûnda çarenûsa wan çawa be ew jî dê mijarê gotûbêjan e ku eger çêbe Rûsya amade ye dest pê bike. Belê gelekî spas berpirsê Ofîsa Tora Medyayî ya Rûdawê li Mosko ji Mosko Kamîz Şeddadî. Li ser ekranê hûn dibînin temaşevanên hêja li Şamê jî qedexeya çûn û hatinê hatiye ragihandin yanî rewşeke awarte ye. Li Rojavayê Rojavayê Kurdistanê jî ji ber rewşa emnî qedexeya derketinê çûn û hatinê heye. Asayîşa Rêveberiya Xweser ragihand ku saet heştê êvarê heta heştê sibê çûn û hatin qedexe ye. Dîmenên taybet in ji bo Rûdawê ji nava bajarê Qamişlo gihîştine me. Bibînin temaşevanên hêja ev nava bajarê Qamişlo ye. Jê re dibêjin El Murabba El Emnî, çarkoşeya emnî ku hêzên hikûmeta Sûriyê daîreyên dewletê hikûmetê tê de bûn. Êdî ew jî ket. Ev peykerê serokê Sûriyê ku li nava bajarê Qamişlo peykerê Hafiz Esed bû, ji aliyê xelkê ve hate hilweşandin. Û ev jî hûn dibînin ev cihê ku niha xort gênc li ser rawestiyane ev ev cihê peykerê Esed li wê derê bû. Ev jî dîmenên taybet in ji nava bajarê Qamişlo ji bo Rûdawê ne. Xelk êdî kêfxweşiya xwe bi çûna Esed, bi reva Esed tîne ziman. Belê. Ev peykerê Hafiz Esed bû ev xortê gênc, ev ciwanê ku li ser rûniştiye, rawestiyaye ev jî ev jî bingeha ku peyker li ser hatibû avakirin nava bajarê Qamişloyê.